Cudî dema te xweş be. Cudî agahiyên zêdetir derbarê çalakiya xwediyê deraseyan de em ji te nas bikin. Gelo doza çi dikirin? Kêmanî di ku de derketî yanî heta niha çiqas kemî stendine ji mazotê bi vê yekê doza çi dikin kerem bik weşan li ba te yî. Belê a rast dema te jî xweş be. Ji xwe niha êdî mewsima rakirina ceh û genim êdî dest pê dike, li ber destpêkirinê ye. Ji ber vê yekê jî li gorî ku cotkar dibêjin mazota ji bo avdana genim ku 70% hat belavkirin tenê 30% mabû. Diviyabû di dema xwe de bihata belavkirin lê heta niha ew nehatiye belavkirin. Hem ji bo vê hem jî ji bo mijara Nirxê genim ku yê hatiye diyarkirin bi 33 sent tenê ji ber vê yekê jî ku herî dawî 9000 lê zêde bû. Ew dibêjin ku ev yek jî têra me nake ji ber dolar jî nirxê wê bilindtir dibe. Di heman demê de li aliyekî din jî ji xwe cotkarên kesên ku deraseyên wan hene ku niha amadekariyên xwe dikin da ku derbasî nava erdan bibin ew jî li benda belavkirina mazotê ne ji xwe beriya demekê jî me raporek amade kiribû him Bi kesên deraseyên wan hene ku daxwaz kirin mazota deraseyên di zûtirîn dem de were belavkirin da ku ew derbasî nava erdan bibin û li hember wê jî me bersiva aliyên berpirs girt ku wan got demekî nêz de wê mazot were belavkirin. Yanî li gorî wan ku divê êdî li gorî ku hatiye gotin ha li bajarê Amûdê beşek hatiye belavkirin lê beşê din li bajarên din hîna destpêkirina wê Yanî va çend rojên pêş de ye. Ji bo wê jî yanî xwediyên deraseyên ku me behsa wan kiribû digotin em mazota xwe nikarin bi awayekî azad bikirin ji ber ku tadeyek mezin li wan dike nirxê wê biha ye. Lê bi taybet îro li bajarê Amûdê ku niha em hatine ew derketin hejmarek cotkar derketin daxwaz kirin ku ew mazota ku nehatibû temamkirin ya ji bo avdana genim ew mazot ji bo wan were dayîn. Ji weke çalakiyekê li dar xistin û daxwazên xwe pêşkêş kirin. Ji bo wê jî ez niha derbasî cem cotkarekî bibim Mihemed Seîd ku bi xwe jî ji bajarê Amûdê cotkarekî ku niha erdên wî jî hene. Ez ê ji wî bipirsim daxwaza wî çi kerem ke vê derê. Destpêkê dema te xweş be. Ehle û sehla ser çava. Îro ev çalakiya we we kir çi daxwazê dikin? Hûn daxwazê ji kê dikin? Pêdiviya we bi çi heye? Xwedê daxwaza me destpêkê elesas wê çar defa mazot bidana ê zîraî. Ewilî defak dan û vê tarî bi îtîbar baran dihat û dixwest cewî yanî zistan baş hat ê got em ê defak dijî bidin ji bo eva talî. Ê rabû dest pê kirin piçkî miteexir yanî teqrîben dora dikaribe bi miyê heftê dan elemê û dora 30 bi miyê ma yanî nedan wan. Ê wê cotkaran çawa kir mazota xwe ji kur dianî? Ê dibê em Ter bin îca em a hur bînê. A hur jî tune li gaziya haliyen. Em derin kîjan gazî divê tune mazot. Dema heba we çi qasî dikirî? Ê dema heba me dikirî me defak baş kirî teqrîben dora 75 sent demakê kiribûn. Me belkî 15,000 litir me anî. Û piştî wî îca daxistine 55 sent. Ew jî teqrîben dora 15,000 litir me anî. Ji ber ê zîraî têra min nakî yanî bi rastî. We bi çi qas pereyî dikirî? Ê pere li yanî li gor Sûrî bes dolar me da yanî 55 sent a bû a bû. Yanî gelkî muklif ser me a zîraî 25 sent yanî piçkî pakê wilo yanî alîkarî bi me re bes ew jî vayê defak teqrîben qismekî baş dan elemê û qismek ma ana dibê wella sêşemê wê bisekine nema teyib em derin gaziyê dibê wella li wê dekê ji me re wê sahrî jî bişîne dibê hîn nehatî yanî Em jî man wilo. Hûn heta niha jî hîna erdên xwe av didin, pêwîstî bi mazotê heye. Heta ana ez av didim ji ber ke ême genimê min gişim exer in, şûna mehsûl betata yanî ez mecbûr ez ê av bidim. Yanî qismekî heta ana jî belkî isbuek av li ser û qismek jî heye belkî deh ro dijî yanî heta ez xelas kim encex. Yanî miexer in, meha di dua me danî. Yanî hûn çûn aliyên Cem yên zîraa aliyên berpirs gotin nema didin. Zîraa dibê herin gaziye. Em derin bi îtîbar em ji hêla gaziya xanikê li wê deke em tabiê wî xetê ne. Em derin gaziya xanikê dibê yaxî wellahî we'd didim me îro sibê sahrîc bên û sahrîc nayên. Yanî yanî giş girêdayî mehruqat ê. Gava ku mazot ji war bişîn ew jî didin yanî û xaseten ket mewdûa eydê di û derasa ket hevdû di yanî şixulê me gelkî tadil me hat. Tadil çiqas li we dike, çiqas zirarê li erd bi xwe dike, li genim bi xwe dike ji ber ku berhem jî îsal gelekî baş e. Ê bi xwedê îsal biner ava talî gava me ro bide yanî himberî avê digişayî. Ê gava ke em nedin ji barî wê kêmanî li întaj bike. Xaseten ino es'ar jî es'ar hedida din bi Sûrî yanî tiştekî gelkî gelkî yanî tişkî nakin ne li gor tekalîfê ku me danî. Yanî teqrîben li gor es'ar serf dike 33 sent yanî gelkî hindik bi nisbet. Çiqas donim çandiye? Xwedê baş me sehetê min teqrîben dora 600 dolim heye. Ji destpêka te çand û heta niha te çiqas yanî pere kirî? Ji aliyê derman bigire, ji aliyê kirîna genim bigire, ji her alî de. Xwedê mesrûf dere hedis wela herec yanî seydeliya zîraî gelek giş bi dolar e, meselen semad e, meselen mewad e, ê filah in, îcarat ê erda erd îcar in ne milk yanî gelek mesarîf gelek dere. Yanî tu bihesibîn li gor si'ra ku danî em em dixesirin. Yanî ge em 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 nexesirin jî em feydê nakin yanî el exleb. Yanî tene tiştê we kirî hûn ê şûnê kirin. Bidebit. Bi wî de daxwaza we çi ye? Ê bi Xwedê daxwaza me ku ev def'a ji mer temam kim serî. Yanî ne mantiq e tê te da 70 bilmiyê û tê 30 bilmiyê tê bihil. Yanî ya te ne da gişa xeyo bera em giş wek hev bin ya me te da temam ku xelas mewdû intaha. Gelek spas ji bo te daxwazên we. Şava, lew sahla. Belê Aras ev bû daxwazên cotkaran ji ber ku çalakî ji xwe di saet dehan de dest pê kir. Ji ber wê heger niha wan pey me nabînin kes heye ji ber ku çalakiya wan bi dawî bû. Lê ev mîvanê me yê ku bi me re mayî karibû hinekî yanî peyama ku daye ev ya hemû kesên ku li vê derê bûn. Îro daxwaza wan ew e ku daxwazên wan bi cih werin bi taybet defeya mazotê ku 30% maye deviya bû yê aliyên berpirs bi taybet yên sotemeniyê bidana wan e heta niha ew sekînî maye ji ber vê yekê jî yên hîn gelek kes hene tevî ku misûm nêz maye li ber rakirinê lê gelek kes hîn erdên xwe av didin pêdiviya we pê heye ji bo wê jî daxwaza wan ew e ku ev defeyê were temamkirin ku bibe 100% ku niha 70% hatiye belakirin. Bi giştî daxwazên wan ev in ku karibin ew berhemên ku îsal baş in ku pereyekê pir jî kirêkê ku xisar li wan nebe ew karibin vê berhemên ku îsal çi ji bo wê pêdivî kiribinêkî hema karibin alîkariya wan bikin da ku bikaribin deynên xwe yê mayî jî derxin û karibin vê xisara xwe jî derbixînin. Cudî wekî din em vê pirsa han bikin te got çalakî hatibû lidarxistin bersiva aliyên eleqedar çi bû aliyên peywendîdar çi bû çi bersiv dan wan? Mirov dikare bijî yanî bersiva giştî ji xwe li bajarê Hesekê li aliyê berpirsên sotemeniyê wê derê yanî ji xwe niha em li pêş navenda çandiniyê ne weke wan dibînin li vê derê wan jî daxwazên xwe kirin daxwazên wan wê ji vê derê ji cem vê navendê ya li bajarê Amûdê wê bigihêje aliyên giştî, berpirsên giştî yên beşa sotemeniyê bi taybet beşa çandiniyê ya ku bi cotkaran re eleqedar e wê daxwazên wan bigihêje wê derê û êdî wê li wê derê were gotin ka wê çawa bibe. Ji ber ku li gorî cotkar dibêjin ji wan re hatiye gotin ew defeyên ku gerek e bihata belavkirin hatiye sekinandin. Yanî vî rengî ye. Lê dîsa jî wê daxwazên van cotkarên ku îro derketinî bigihêjin ber destê wan. Encama dawî jî çi be çawa be ew ê demên pêş de diyar bibe. Cudî pirsa herî dawî ji te bikim di derbarê çinîna cih û genim de li bajarê Amûdê gundewarê wêna ez bawer im çinîna cih dest pê kiriye hema hema em dikarin bêjin lê heta niha genim jê re divê dem. Ev yekaya çawa ye derasetê ne peydakirin pirsgirêk derdikevin di vê alî de meseleya agir çawa ye amedekariya şaredariyê ji bo derketina her agirekî pêkan. Belê. Belê Aras ji xwe te jî got rast e cih beriya genim tê rakirin niha hemû stewiya ye êdî rakirina wê dest pê dike û taybet jî li gundewaran û li aliyê Amûdê jî lê hîna genim wext jê re dibe hetanî deh yanî dehê heyva şeşan heya panzdeh heyva şeşan jî êdî wê hêdî rakirina wê hêdî dî dest pê bike niha derese amadekariyên xwe dikin da ku derbasî nava erda bin ev zêdeyî mehek du heyv in ku dest bi çeksazkirina deraseyan kirine. Dîsa jî niha mazota deraseyên a ku beriya demekê me got me derbarê wê de ji raporek amade kiribû. Niha mazota wan jî êdî hêdî dî tê belavkirin ji bo ku ev derase derbasî nava erdan bibin. Li aliyekê din jî ji xwe him ji aliyê gel de him ji aliyê Tîmên agirkujê de him jî di aliyê şaredariyê de hemû aliyê de niha hişyarî tê kirin ji ber ku ji bûna pêketina agir ku rê li ber wê were girtin berhema îsal baş. ku zerarekî mezin lê nebe. Niha tîmên agirkujê jî êdî çend rojên pêş xwe amade dikin wê derbasî nava bajaran bin. Ji xwe li her bajarekî tîmek agirkujê amade ye lê ew ê di nava bajar û bajaran de jî wê tîmên xwe deynin. Wek em bêjin navbera bajarê Amûdê û Qamişlo de wê tîmek hebe, di navbera Qamişlo û Tirbêspiyê de tîmek hebe. Bi vî awayî ew ê parastina berhema îsal ya ceh û genim bikine. Dîsa ji aliyê xelkê de jî li ser medya civakî jî û di nava danûstandina jî di nava civatan de jî ev yek tê gotin bi taybet divê her kes baldar be bi taybet di aliyê pêxistina avêtina cexareyên de û gelek rêbazên din da ku rê li ber vê yekê were girtin berhema îsal neşewite ji ber ku ev berhem ji bo hemû herêmê ye wê ji bo hemû herêmê jî sûdekî mezin bê. Bi vî awayî niha amadekarî têne kirin. Belê Cûdî gelekî spas. Em jî hêvî dikin kesê ku niha li me temaşe dike baldar be, hay wî ji zeviyê wî hebe, hay wî ji zeviyên xelkên herêmê hebe ji ber ku ne tenê rizqê xwediyê erde, rizqê her kesî ye. Yanî her kes li herêmê sûdê jê dibîne. Gelekî spas ji bo te û mêvanê te nûçegana me Cûdî Elî di bawayekî zindî ji bajarê Amûdê li gel me hazir bû.